Eve dîmenên xirvebûna mamostayên dervey senterê bajêrê Dihukê ne li hember avahiyê Rêveberiya Giştî ya Perwerda Dihukê li dûr pêdana nîvê mûçeyî. Ew dibêjin yan divê dewama wan bihête veguhastin bo senterê bajêrê Dihukê yan jî mûçê wan bi diristayî pê bihête dan da ku bişên kirêya hatin û çûnê bidin. Eve pênc heyv e me mûçe newergirtî û şinîko nîv mûçe da me. Me divêt mûçê me dirist bidin heme. Me heqê rêkê nîne. Gelek mamostayê heyn heqê mesrefa rojane nîne. Şinîko bi çita îştîrakê xaricî me pê çênabîtin. Otomatîkî dê boykot hête kirin. Ev seyda hemî bo çi hatine vêre neşin heqê îştîrakê bidin. Eger me heqê îştîrakê heba wekî seydayê daxilî dibîştin ez dê çime dewamê. Ew bi xwe jî nîne. Bes yê dibîşt ez dê çime dewamê çunku yê li ber dergehê diwa. Bes em neşên 150 hezara bideyne seyarê. Erê çi bû me ma. Li gorî yasayê her fermanberekî pêgiriyê bi dewama rojane neket dê bi neamadebûn hête hejmartin. Rêveberê Giştî yê Perwerda Dihukê jî dibêjît, ew mamostayên baykota dewamê kirî dê bi neamadebûn hêne hejmartin, lê biryara sizadanê di destên wan da nabît, belkî dê di destê Wezareta Perwerdê da bît. Qanûnen vê gavê her fermanberekî mûçexor bîtin, eger nehate ser karê xwe tu neçarî tu dê nehatina wî nivîsî. Vîca subahî qeyrana bi dumayî kat, ew biryariya cihêt bilindtir e, Wezîrê Perwerdê subahî piştîngî wa bikete molet, Hesabê diger neket ew tiştekî dî em veqeziya em nehatina wan nenivîsîn ew şiyanê dibe da û desthilata me nîne. Mamostayên xirvebûyî biryara Rêveberiya Giştî ya Perwerda Dihukê di berjewenda xwe de nabînin û dibêjin ew dê di berdewam bin di baykotkirnê de ta ku daxwaziyên wan bihêne bicih înan. Ew di rojê off me nevên bo derekî. Di rojê offê çi çi fayde nagihene me û xisaretî bo me ye û bi qutabiya ye ev ev tinê ye. Em dê di berdewam bîn ser boykotê heta mafê me tête dan an divê di mangane ratibê me bihête dan an jî bila bo me şirakê bigirin em dê her roj çîne dewamê û me pişû jî nevên. Bo cara çendê ye heman ev mamostaya xirvebûnê li vî cihî diken li ser daxwaziya xwe. Lê wekî ew dibêjin vê carê jî bi destê betal ew zivrîne bêyî ku daxwaziyeka wan bihête bicih înan. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.